Kampa Qoştepeya ku 1300 malbatên penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire, tûşî rewşeke xirab tê. Jiyana rojane di hundirê kampê de roj bi roj xirabtir dibe, ji ber kêmbûna alîkariyan ji aliyê rêxistina xwarinê ya cîhanî ve. Di heman demê de kelûpelên xwarinê li ser gelek malbatên pêwîstiya wan bi alîkariyan hene qut kirine. Didin hinka û nadin hinka çi sebebî yanî? Dibê bidin xelkê gişa alem giş penaberin. Yanî alem dibê ewla tu têr û êdin feqîr e. Nabe yanî didi têra jî em dixwazin bidin alemê gişî û erzaqa alemê vegirin wek berê. Yan kaf çi ye yanî alemê dikujin yanî? Yani em tê kuştin ha. Ne hel e yanî. Yani ne şixul mayî û ne tiştek mayî û ev erzaqê alemê gişî qut dikin û alem giş feqîr in. Nadin. Tu bi kîja munezemê re diştexilê tu dibê ka yek te dişiyêne cem êdî. Ez munezemekê re ştexiliye got me hatiye wed'ê te biriye wed'ê te fewqi rîha. Ya bo çima wed'ê min fewqi rîha ez dibin ko nade me dibê na çima televîzyona te û berada te heye. Yanî kampa hemû televîzyonê wa û beradê wa hene. Va alem tirbêlê wa hene, va alem dikanê wa hene. Êm tişt kîm nîne. Tişt kîm nîne. Ez her derba bi war diştexilim dibê heta cara werê, heta cara werê. Ew qa nav hatine ev heft heyvê me navê min nehatiye. Li gor Encûmena Kampa Qoştepe ku amarek ji aliyê çend rêxistinan ve bi rengekî nedadmend hat kirin, lewma gelek malbat ji alîkariyan bê par mane. Munezema WFP bi alîkariya Munezema Rêtş îhsaîyek li nav kempê çêkir ala esas ew kesê musteheq bê erzaqa bidin û kesê nemusteheq bê birin. Lilesef ew kesê ku musteheq bûn erzaqa bûn weko yetîma û sêwiya û kesê bê îş hemû erzaqê we hatine birîn û ew kesê ku xwedî seyare bê û xwedî dikan bê hemû jî erzaq dane we. Kêmanîke mezin e em berdewam in dengê xwe digihîne hemû munezematê duwelî yê sivîl yê medenî em dixwazin wed'ê va penabera çareser kin. Rastî ew kesê bê erzaq bê di kempê de gelekî nexweş e. Di 1350 malê kempa Qoştepa nêzîkê 400 malî hatiye birîn. Ziyatır ji wana 300 ji wan musteheq e ku hatî birîn. Got bidine wan erzaqa lilesef. Tunebûna kar û qutkirina erzaqan hişt ku barê malbatan giran bibe û ev yek sedem bû ku gelek malbat berê xwe bidin Ewropayê. Erzaq ve şeş heft hevê ser me qut kirine, ser gelek alemê qut kirine. Yê wasta piçekî hebê erzaqa distênê. Dişixulê jî. Serê malê heye çar muwezif, sê muwezif. Heye muaqid malê de tiştek nagihîde. Nadinê de. Lazime musaedeyê bikin. Alem ji ber çi çi Ewropa? Alem ji ber dikeve xeniqê, dikeve avê de ji ber meîşetê. Dikeve di avê de dixeniqê. Kes haş kesî nîne. Zêdetirî 7000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Qoştepe di rewşeke aloz de dijîn û li benda rêxistinên mirovî yên navdewletî ne ku rewşa wan berçav bibin ta bikaribin li ber xwe bidin û dubare bi welatên Ewropayê penaber nebin. Helebçe Se'dûn Ark, Kampa Qoştepe.